teşhisa zû jiyanê diparêze. Serdil akta. Her sibeh dema ku em li neynîkê dinihêrin, piraniya me li ser rûyê xwe pizrikek, şeklê porê xwe yan jî xelekên tarî yên dibin çavên xwe de dibînin. Lê ger rojekê dema ku hûn di pêsîra xwe de hişkbûrek an jî cudayiyek neasayî bibînin, ew cudayiya biçûk dikare rêça jiyana we biguherîne. Li gorî rêxistina tenduristiyê ya cîhanê, heta sala 2024 her sal li çaraliyên cîhanê 2.3 milyon jin bi penceşêra pêsîran re rûbrûmane. Ev tê wê wateyî ku di her 14 saniyan carekê de jinek bi nexweşîna penceşêra pêsîran dikeve. Carna hejmarên ku tên diyarkirin ji bo me nexwedî tê wateyekê bin jî, dema kesek ji nêzê me be bi vê nexweşiyê dikeve, wê demê mixabin em neçar dimînin ku vê nexweşînê ji nêz ve nas bikin û wate bidin hejmaran. Di nav civakê de derbarê vê nexweşînê de agahdariyek baş nîne. Wek gelek tiştan em ji bo hişyarkirina hin tiştan rojan an jî hefteyan diyar dikin. Lê ev agahdariyên sînorkirî nikarin me ji nexweşînan biparêzin. Ji bo ku em dikaribin bedena xwe û dêrîniya xwe biparêzin, divê guhê me tim li bedena me be ku em bikaribin di dema herî guncav de pêşî li hinek tiştan bigirin. Penceşêra pêsîran nexweşîneke ku dikare bê dermankirin, lê hege ku zû bê teşhîskirin. Lêkolîn nîşan didin ku rêjeya saxmayîna ji bo kansêra pêsîran a qonaxa destpêkê ji sedî notî zêdetir e. Ev rêje di qonaxên başîn de bi awayeke berbiçav da dikeve. Lê belê tişta ku ji bo teşhîsa zû hewce ye pir hêsan e. Guh bidin bedena xwe. Tenê ji 20 jinan yek jê bi rê ku pêk muayeneya xwe ya pêsîran dike. Lê belê ev tedbîra herî bilez û hêsan e. Carna hînbûnên biçûk jiyana me xilas dikin. Ji ber vê yekê divê em kontrolê xwe tim bikin. 2 deqeyên di ser şokê de kontroleke mehaneya birê ku pêk mamografiyek salane. Parastina ji nexweşînê ew qas hêsan e. Lê mixabin ji ber rolên ku jin di nav civakê de neçar dibînin hilgirin, rê nadin wan ku bikaribin bi xwe re eleqedar bibin. Ji ber ku jin di nav civakê de pêşiya jinbûnê dê, xweşk, hevjîn û keçên hin kesanin. Dema jin van rolên xwe pêk dînin nikarin ji bo xwe dem veqetînin. Her wiha nehîştina xwendina jinan û zehmetiya xwe gihandina agahiyan rê li ber pêşîgirtina teşhîskirina nexweşînê digire. Dîsa ji ber ku pêsîr wek lebateke cinsî tê dîtin û lebatên cinsî wek tabû tên dîtin, jin şerm dikin ku xwe kontrol bikin an jî biçin bijîşk. Ji xwe li gelek cîhan jî çûyîna bijîşk a jinan dibin kontrola mêran de ye. Jinên ku vê nexweşînê re rûbrûmane bi rihê xwe yê têk û şer li ber xwe didin. Ji ber vê yekê hûn dikarin şewqa jiyaneke duyemîn di çavên jinên ku mucizeya teşhîsa zû dijîn de bibînin. Dibe ku porê wan an ji birûyên wan di pêvajoya tedawiyê de weşiyabin. Lê di çavên wan de hêzek jiyanê heye. Ji ber ku ew bi mirinê re rûbrûmane, lê mirinê ew têk birine. Penceşêra pêsîran ne tenê laşê jinan, lê di heman demê de giyanê wê jî diceribîne. Ji ber vê yekê şer ne tenê bi piştgiriya bijîşkê, lê di heman demê de bi piştgiriya psikolojîk û civakî jî tê xurtkirin. Hevgirtin û piştgirî di vê rêwîtiyê de yek ji dermanên herî mezin e. Ji bo ev nexweşîn di nav jinan de hêzê de tir belav nebe, ji jinekê ku hûn îro jî hez dikin, pirsa te xwe kontrol kiriye bikin. Dibe ku di destpêkê de ev pirs ecêb xuya bike, lê bizanin ku hevokek dikare jiyanekê biguherîne. Ji bîr nekin, teşhîsa zû diparêze. û neynik ne tenê rûyê me nîşan didin, ew bi rûyê me re jiyana me nîşan didin.